Birêz li ser vê mijarê jî radiwestin li gel mêvanê me birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê gotûbêj dikin. Birêz Abdullah dema te baş be. Bi nerîna te sedemên sereke li dûv koçberkirina ciwanan bo dervî Rojavayê Kurdistanê çi ne? Belê silav. Serçava. Dîtina min yanî sedemê wê pir in yanî civakî, siyasî, ewlehî derbarî yanî rewşa xorta bi taybetî ciwanan yanî yek jê leşkeriya neçar e ku yanî metirsî mezin heye xelkê ji deverê Kurdan bibin li Dêra Zorê û li Reqayê bi navê şerê DAIŞ'ê. Ku yanî ev nedîtina Kurdê Sûrî, tu carî Kurdê Sûrî nedîtibûn ku ji derveyî herêmê xwe derkevin yanî. Yanî ev yek a digoa yanî rewşa rewşa em bêjin aborî îro xelkê tu kar tune yê kar bikin. Bêkarî mezin bi ser welêt de hatî ji ber ku PYD her tişt bi sîstema xwe ve girê daye. Û kesên ku ne bi wan re bin piştguh dibin yan jî eger tawanbar nebin bi tiştê dî îca ê ku ne bi wan re bin navê îxanetê ew zimanê tirkî wextê îxanetê rû dide. Wekî di desthilateya way a têkçûyî yanî el hewkeme el faşîle li cem wan a ya ku ava dibe li ser tunebûna yasayê rasteqîne. Yên bi ser wa tenê vê sûdeyê dibînin yanî mehsûbiyê li cem wa heye. Bilî wê gendelîk mezin îro heye di wê de fesad. Her çend roja em dibihîzin bi navê yekî ji wan kadroya ku nizam çend milyon dolar revandine. Ew kadroyê ku yanî biyan in ji Sûrî kesên xerîb in ji Tirkiyê anîne hatine wê derê û Mezaya yanî rêveberî em karin bêjin jî kontrola herêmê kurdî li Sûriyê dikin û bi zimanê erebî ji xwe nizanin û heta zimanê kurdî jî hinkî hatî perçiqandin bi gotinê tirkî tevlê dikênê wek bedîl yanî ana tu tu xulekê ji zimanekî re veke bi yabanî be bi tirkî be bi çi be pirsgirêk tune belkî fêda wê hebe lê tu dê bike bedîl ji zimanê kurdî re zabîte û araba û û nizanim Birêz yanî PYD bi vê siyaseta ku girtiye berniha ji xwe ti destpêka axaftina xwe de te got ji ber sedemên siyasî, civakî, ewlehî, leşkeriya neçarî êdî ciwan koçber dibin ya xelkên Rojavayê Kurdistanê berê xwe din welatê Ewropayê. Yanî bi vê siyasetê çi cûre pîlanekê bicî dike PYD li Rojavayê Kurdistanê? PYD ji xwe şagirtê rejîmê ye. Yanî di sala heştê di gava ku pkk derbas bûye û ev ê ku îro nava wa PYD ne bi rengekî ji renga apoçî ne pkk ne yanî û li ser destê wan mezin bûne yanî bêçilo rejîm dibêje Sûriya bikêrhatî, Sûriya li mufîd e ew jî dibêjin herêmê me yê bikêrhatî. Çi kesê ku rikber bi war baş e ku derkevin ber rawazê yanî ê wek wan bimînin yanî bimînin kesê ku xwedî fêde ji desthilata wa û ew gendelî li gor kêfa wa bibe û dizî û her tişt li gor kêfa wa bibe yanî îro hûn pê zanin yanî piraniya miletê me ne war e yanî ji ber ku kes nî biyanî ne û ji xêrî ku yanî ew weko ana û di rapora we jî hat xuyakirin îro îro ew qaçaxa ku dibe ku xelkê derdixînin ew jî ji xwe re fêdakê jê dikin yanî bêçilo petrolê direvînin dibin herêmê rejîmê û dibin herêmê grûpê çekdar wilo jî rê ji xwe re vedikin û dolara li ser distînin gava ku xelkê direvînin yanî em vêna hemî zanin ji ber ge eslan kesnî biyan e yanî berjewendiyê van herêma ji wan re ne giring e. Ji ber ku ew zanin ku mana wa li evan herêma tiştekî demikî ye yanî yekî ji Tirkiyê hatiye. Miletê me îro bûye qurban di navbera du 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 terefê Tirkî de yek hikûmeta Tirkî û yek jî Kurdê bi navê Kurdê Tirkî ne. Tiştekî Kurdê me yê Sûrî tê de tune bi rastî. Birêz yanî koçberkirina ciwanan ji Rojavayê Kurdistanê eger min ser bandora wê ya nerînî bisekinin çi bandorekê yan jî çi metirsiyekê li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê dirûz dike? Ji xwe ev pêl ev ev çendîn mehin yan jî bi taybetî di vê dema dawiyê de ev pêl berdewam e û bi hejmarek mezin êdî xelk û ciwan koçber dibin. Belê yanî hûn dizanin pê îro wek got bêje yanî dînamoyê civakê dinyayê tev dî ciwan in. Îro gava ku ciwan derkevin ew hêza kar, hêza em bêjin zanistiyê, ilim, tiştên nû li dinyayê tev dî pê zanin îro ciwan in yanî ê ku têkildar in bi teknolojiya re û bi zanistiyê re bi giştî ciwan in. Me bihîstî di civakê na di dinyayê tev dî di wextê ku şer çêbûyî wek li Vêtnamê û ji bilî Vêtnamê gava ku şerê wa xelas bûyî bi xwe hay bûne ku kêmaniya xorta li cem wana kêmanî gelekî mezin hiştiyê û carna jê bi dehê sala jî nikarin wê valahiyê dagirin. Yanî îro ew valahiya ku di Kurdistana Sûriyê de çêdibe bawerke Bi dehê salan nema tê dagirtin îro ew xelkê gomane mezin yanî bi emir mezin ji 50 û bi jor de yanî wê çi ne di warê çandiniyê de ne di warê hînbûnê de ne di warê em bêjin aboriyê de ew tu hêza wa tune ne nikarin yanî pêdiviyê cîhanê pêdiviyê jiyanê ku îro girêdayî yê bi ciwana bi bi rastî yanî tiştê modern bi girêdayî tiştê nû bi girêdayî gava ku ciwan ji civakekê dûr bikevin bêguman wê ew civak gelekî aloz bibe wê ber bi pûçbûnê divehere. Baş birêz yanî ji xwe ji bo vê yekê pêwîst e çi were kirin heta ku çareseriyek ji vê koçber ji vê koçberiyê were danîn li gorî nerîna te heta ku were rawestandin. Îro desthilata ewê herêmê PYD'ê yê û yanî wextên wê PYD'ê sîstema PKK'ê yê û kadroyê wê ne. Yanî eger ne ew vê gendeliyê rawestînin, eger ne ew xelkê bi xwe re bikin şirîkê desthilatiyê, eger ne ew derfetê bidin ciwanan, eger ne ew wê mijara hînkirinê yanî telîmê ewa faşil eger ne ew rawestînin nayê rawestandin. Wê xort Pêşeroja xwe tê nabînin. Xort îro dibînin ku tu pêşeroja wan vî welatî nemaye. Ne ewlehî lê heye, ne aborî lê heye, ne kar lê heye. Tu hêviyê wa tune ne ku wê karibin bizewicin, malbatekê çêkin. Ew dinerin ku dem li wan derbas dibe û dema wa giş yanî li Vala vala derbas dibe. Tenê ê ku karibin ew ê ku îro desthilat in û îro ku wê tehekumê tê dikin, kontrol dikin, ew ê ku muteselit in. Belê, zor spas ji bo yê birêz Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Giştî ya Îtîlafê îro di mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikin.